Entegrasyona Qesedê gelek tê meraqkirin. We jî got di milê me leşkerî de lihevkirinek heye. Dê entegrasyonek çawa di milê beşa leşkerî de pêk were? Ji ber ku hin alî dibêjin Qesedê dê xwe belav bike, gelo rast e an ne rast e? Ti rastî bixwaze yanî va mijarê vî rengî li ser ragihandinê nên axaftin. Yanî mijarê ê muzakerê mufadatê eskerî yanî em vê dixwazin û ew vê dixwazin û qebûl dikin û gelek caran wisa axaftinê vî rengî li ser ragihandinê derketine ê me em xwe zêde ew nabînin, guncaw nabînin. Ji ber mijarê eskerî ne û bi hevdîtinên bi hevdîtinan dan ji çareser kirin. Lê belê ez giştî ez karim vê bêjim. Yanî Qesed hêzê Qesed hêzekî ji tevayî pêkhatên ê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk tê. Heta gelek yani bi hezaran kesên ê dervayî vê herêmê jî di nav de hene. Hêzeke ev bû 10 sal bite bi koalisyona navnetewî re kar dike. Tecrübekî xwe li çêbê li dijî DAIŞ û parastina vê herêmê de hêzekî rêxistinkirî û ez karim bêjim yek jî hêzê yanî rêxistinê herî mezin hat li Sûriyê de. Pêwîst e bi şeklekî rêk û pêk tevlî ew ê be, tevlî artêşa Sûriyê be. Û artêşa Sûriyê xort bike. Bi tecrübeyê xwe û bi hebûna xwe û bi hejmara xwe, bi quweta xwe, bi hêza xwe xurt bike. Em vê barê dane ku yanî tevlibûna Qesedê ji bona artêşa Sûriyê wê bê cihê xurttir bike û bê bi xwe re aramî bibîne. Û divê kes jê netirse. Kes yani kes tam berevacî wê yani gerek wê ew bibin, hawek erênî bibînin. Tiştê ku ne em dixwazin ew bikin yani tiştê ku em dixwazin biparêzin ew ku keda şervanên Qesedê vala nerin. Xûne ku Qesedê rijandî ku vala nerin. Qesedê bi şeklekî layîq tevlî vê artêşê be û wisa rolekî xwe xurt tendirî artêşa a a Sûriyê de hebe li ser wê esasî vê xebatê bide meşandin. Êdî tir tefasîlên ewa de dirî muzakera de ser tê axaftin. Belê di peymana dehê Adarê de gelek xal hene. Mijara leşkerî jî di nav de. Astengiyên li pêşiya peymana dehê Adarê çi ne? Ji ber ku hin alî dibêjin işte di vî mijarî de we tewambar dikin, rêveberiya xweser tewambar dikin. Gelo tiştekî wiha rast e an na? Niha destpêkê yanî belkî yanî karibûn van evê ku me tewambar dikin karibûn hinekî va nêzîkbûna xwe biparastan ya jî va evê xwe va evê xwe yanî yanî va nêrînê xwe biparastana. Lê belê ez bawer dikim niha na. Yani teybet yani piştên va civînên dawiyê ku li Şamê çêbûn heta demekî din berî wê heta ez behsa wê dikim yani wekî hûn zanin demekî wê civîn Parîsê çêbûna. Belê. Di meha berê ê çêbûna. Di wa çexê û şin de yani her kes na dizane ku yani rêveberiya xwe ser Qesedê her tim ew bê yani ew terefê amade bûye. Û hêzên navber çi Amerîka dibe, çi Fransa dibe, çi Brîtanya dibe ev gişkî vê rastî dizanin. Ji ber ku yanî belgeyên ku em ji bona ew hazir dikin, belgeyê nivîsandî yê ku ji bona muzakeran û pêşniyarê xwe em hazir dikin, em her kesî re parver dikin, her kesî zemanê xwe de dizane. Her kes dizane teref yanî ew necme de, yanî bêj pirsgirêk necme de, pirsgirêk ji ê ku giran dikin terefê dîtirin. Ez bawer dikim ava ava êdî bê rastiyeke her kesê vê zanibê. Herî kêm kes êdî ji me re nabêje hûn yani kef şeylekî fermî ji me re nabêje hûn dereng dixînin. û ez vê dixwazim çend çend tiştê din bînime ziman. Ez girîng dibînim. Di tevayî mijara de di mijarên ê îdarî de me nêrînê xwe şandine. Hetanî hinek di mijarê ê ê pratîk de yani ê wekî em bêjin çareserkirina Dêrezor çawa herêma Dêrezorê çawa em bêjin hevaza Dêrezorê bibe yek û dîsa hinek dosyê ê dîtir wekî dosyê ê naftê dosyên ê sînor ê deryan me nêrînê xwe hemû bi nivîskandî şandine. Di mijarê leşkerî de me dîsa ew ê xwe şandine me pişniyarê xwe şandine em çawa dixwazin ku Qesedê entegre bibe yan jî bi tevlî artêşa Sûriyê be. Bi çi rengî, bi çi şêwazî me nav şandine. Navên ê ku erkdar bibin divê ew de me gişt me tefsîl me şandine. Yani biyarî de me ew şandine. Lê heta ne me hîn bersîv negirtine. Heta ne ji Şamê de li ser pişniyarê me hîn bersîv nehate ve her kes dizane û nem bendê bersîvan in. Yan jî em bendê ku em bêjin yanî mewdekî nû were bêlêkirin rendewê rendewê nû werin dayîn ji bona ku em kanibin ser we kazanan. niqaş bikin. Min xwe gelek rêdarê şamere me axiftiye, me bersîv ji wan xwestine hîn bersîv nehatî. Ez bar dikim mijarekî dîne, mijarekî ew ê jî heye, yanî gavê bawerê jî hene. Divê ne gavê bawerê jî werin avêtin. Ne ew jî me dixwazin, em jî yanî dixwazin ev gavê bawerê werin çêkirin. Hinek mijara Efrînê heye, mijara ên vegera xelkê li Efrînê heye, serê kanê Telebiyê de. Sûriye hemî vegerê cihê xwe, xelkê koçber vedigerin. Rê wan re vekirî bes ê me hîn nevekiriye. Piskirêk hene. Mesela em bêjin ew cem 12 salan ev zarok dixwînin derveyî kontrola dewleta Sûrî a merkezî. Cihê din jî wisa hebûn wekî Idlibê Ezazê. Li deran em diplomê ê zarokan hemişkî yê xwendevanan gihatin erêkirin. Cem hîn ew piskirêk nehatiye çareserkirin. Hinek mijarê vî rengî hene, mijarê em ê baweriyê dibêjin. Belkî ji terefê wan de jî hebin. Yani mijarekî bawerî heye. Em dixwazin vê demê de hinek gavê pratîk bavêjin va piskirêk jî werin çareserkirin. Bi giştî ji bona vê îrada gerek, îradekî xurt gerek e. Va îrada gerek halê xwe de em raber dikin, gerek terefê din jî raber bike. Belê di demên dawîn de beriya niha jî wisa bû. Yani rayedarên Bakur û Rojhilata Sûriyê her tim banga zagonekî nû dike ji bo Sûriyê. Zagonek nû ji bo Sûriyê çima girîng e? Ev zagon çawa li tevahî em bêjin zagonek çawa ji bo tevahiya Sûriyê hûn dixwazin? Na va di beş in. Yek niha halê hazir em erebî dibînin elan destûrî. Yani ewekî ewekî destûrê çê bine. Na destûrekî ye, destûrekî ma qet yani hatiye elan kirine. Eva heye dor de kêmasî hene maddên yani bendên ku bi îtîfaqa dehî azar nakukin hene. Yani herî dawî di civîna me ev de civîna me şeme de de yani bi serok Komar Ahmed Şerar başta me ew me anî ziman. Na destpêkê gerek ev warin serrastkirin. Yani elana destûrî ya ku na heyî gerek li gorî îtîfaqa dehî azar hinek bend tê de werin ew kirin, werin serrastkirin. Ê wekî ku yani her kes ku tevlî ew be, tevlî hikûmetê be, doza Kurd were mijarê doza Kurd de girêdayîne gerek werin serrastkirin. Yani serrastkirina gorên gerek. Yek ev yek jî çêkirina yani destûra Sûriyê a bingehîn. Ev zaman jê re dibe. Yani belkî du sal dibin, sê sal jê re dibe, yani şixul jê re dibe. Ev jî pêwîst e ku yani hemû teref têkevin komîta a ku vê hazir dike. Yani komîta amadekirina a destûrê gerek kes têkevin. Ev nehate çêkirin. Ana em dixwazin kî her kes tevayî pêkhatî tim ê wan nûnerê wan tevlî vê komîtê bin, komîta amadekirina destûrê bin ji bo ku em karin destûrekî minasib ji bo Sûriyê çêbikin. Bi gel û netewên din re têkiliyên we hene an na? Ew di milê hevdîtinên we yên Şamê de çi difikirin? Derbarê wî de qet ji ber ku hem Durzî hem Elewî ew jî hinek pirsgirêkên wan hene, daxwazên wan hene. Di vî mijarê de çi geşedan hene gelo? Têkiliyê me li gel tevayî pêkhatin baş in. Hûn li vir Bakur Rojhilatê Sûriyê hemî bi hev re kar dikin. Di hundirê Qesedê de her kes heye, nûnerê her kesî hene. Hem jî di astê Sûriyê gişkî de jî yanî na têkiliyê me her kesî re hene, bi Dûrûziya re hene, bi Elewiya re hene, bi Sunniya re hene, bi Îsmaîliya re hene, bi Xiristiyanê hundirê Sûriyê de hene, bi her kesî re hene. Ev va ne niha dema rejîma Esed de jî hebûn. Me pêk ve kar dikir, ana jî dewam dikin. Em ewana jî me fehm dikin, em jî wan fehm dikin. Gelek karan navber me de ew heye wisa bi hev re hereket kirin, bi hev de fehm kirin, bi hev de harî siyasî de bi hev de kar kirin. Eva hene, me hev de wisa xebatekî hevbeş ev dimeşînin. Lê em dixwazin eva bêtir rêk û ew bi rêk û pêk were meşandin. Mesela yani numune em dixwazin tenê hevdîtinê na ku pişa me re têne kirin, ne tenê nûnerê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em dixwazin tê de ê ew ê jî hebin, ê nûnerê Drûze jî tê de hebin, ê Elewî jî hebin, yani heyetê wan jî hebin. Em Sûrî gîv hevdî re wisa kanibin hevdîtina çê bikin û ji bo ku li hevatinekî wisa giştî em karin çê bikin. Mixabin ev niha nîne. Pirsgirêk hinekî daha cuda ne. Lê belê têkiliya me bi her kesî re baş û em dairê siyasî de jî tiştê ku em niha ji bona Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazin em heman tişt ji bona cihê dîtir jî dixwazin. Herî kêm em dixwazin ewana jî di nav va ew ê de bin, di nav va hevdîtina de min ji bo ku em karibin tiştekî mayînde dest bixînin.